Can tu avazımı dinar dinar Diken küçük boz bijini cani Basmana kurbane Bibi bibi Basmana kurbane Ergeveri siksere bir Gökyüzünün kameri sanki cennet feneri. Bilek Aha Çar çar. Hemû sazman herî xebatkarê Yek kedawi emegawi di vê festîvalê de hebe em minnetdarê wan in spasdarê wan in. Kedawa sax be. Gelê me xoşvanê ji Ewropa bigire İstanbulê, ji Adana bigire Mêrsînê li hemî welatî ro anîte ba hevûdû cem hevûdû. Em bi çanda xwe, bi zimanê xwe, bi kültüra xwe em vê festîvala hanê li dar dixin. Keda wan sax be, mala wan hezar cara ava be. Siheta wan xweş be. Û em hêvîdar in. Em bawerên wê festîvala xoçvanê li dinyayê bibe bi nav û deng. Bila şer biqede. Bila kuştin, bila girtin, sürgünkirin, bila êdî biqede dawî lê were. Em li welatê xwe, gelên cînarên xwe re, bi baweriya xwe, bi zimanê xwe, bi statûya xwe, bi kültüra xwe em dixwazin jiyanekî, heyatekî bi rûmet û bi serbilindî û serfirazî bijîn. Ev heqê me ye, ev mafê me ye. Me 50 sal ber xwe da. Me 50 sal tekoşîn kir. Me 50 sal li bin zilm û zordariyê me serî netewand. Niha jî aliyê vê sürecehanê jî dewlet û hikûmet û desthilatdar e. Êdî em dixwazin ev pêvajo ev sürecehanê bi qanûn û yasa pêş bikeve. Li Ankarê li meclîsê li ser televîzyonan dibêjin em birayê hev in, em birayê hezar salan e. Rast e em jî qebûl dikin. Belê em jî razî ne, em jî riza didin. Lê ne tenê bi xeberdanê, bi axaftinê. Em dixwazin gelên Kurd, Elewî, Tirkmen, Ermen, gelên Türkiye'ye mazlum di qanûna da, di yasayan da, di hukûkan da bigêje heqê xwe, bigêje mafê xwe. Ji ber vê em dibêjin yasa, ji ber vê em dibêjin qanûn, ji ber vê em dibêjin nasnameya xwe em di vir de bibînin. Êdî Kurd, gelên bindest û mazlum, êdî jin, ciwan, Elewî, gelê ku di vî welatî de zimanê wî qedexe kirine, baweriya wî, ola wî qedexe bûye, örf û adetî wî qedexe kiriye, êdî em dibêjin di qanûna de, di yasayan de em dixwazin em cî bigirin. Ji ber vê bi xeberdanê baweriya me ji we re tune ye. Bi xeberdanê baweriya me ji dewlet û hikûmeta AKP re tune ye. Qanûn çê bixin, yasa derbixin, em ji we bawer bikin, gelê Kurd ji we bawer bike, gelê bindest û mazlum ji we bawer bikin. Gördüm diye yalan. Gerek yok.